Bajar û deverên cuda cuda yên Efxanistan wekû berkên dumînê êk li pey yê dî dikevine jêr kontrola bizava Talîban ya Îslamî ya radîkal. Heta nûke çekdarên Talîban kontrol li ser şeş herêmên giring di sinorê wîlayeta Bedxişan de kirîne ku dikevîte bakurê welatî û 910 kîlometrên sinorê hevpişk digel Tacîkistan hene. Ji sercemê 370 bajar û bajarkên Bedxişan 218 ketîne jêr destê çekdarên Talîban, zêdebarî wê çendê piraniya deverên başûrê Efxanistan jî dagîr kirîne. Çekdarên Talîban bi temamî kontrol li ser herêma Banjwayî ya stratejî jî kiriye ku herêmeka ser bi wîlayeta Qendehara başûr ve ye û bi hêlîvanka Talîban dihête niyasîn û hizra Îslamiya tundrew li wê herêmê ya zal e. Peyvdarê bi navê Mekteba Siyasiya Talîban dûpat diketin ku zêdetir ji 70 sadê ji rûberê Efxanistan ketiye jêr desthilata wê bizava radîkal. Piştî li meha Gulana derbasbûyî, leşkerê Amerîka dest bi vekêşanê kirî ji Efxanistan ku biryar e ew pirûse li 11 Îlonê bi dimahî bihêtin, Talîban hejmareka zor ya destkeftan li seranserî welatî bi xwe misoger kirîne. Derbarê vê rewşê, Austin Miller fermandê hêzên Amerîka li Efxanistanê dibêjîtin, hîç guman tê de nîne ku şerekên navxweyî dê li Efxanistan rûdet. Di heman dem de dezgehên hewalgeriya Amerîka pêşbîniyê dikin piştî hêzên Amerîka bi temamî dihêne vekêşan, hikûmeta Kabul dê bi mawê şeş heyvan de heta salekê helweşiyet. Di çarçovê vekêşana qulpa NATO de hêzên Almanya û Îtalya jî ji Efxanistan hatine vekêşan. Li gorey rojnama New York Times wekû salên notan ji çerxê borî çekdarên Talîban piraniya bajaran dorpêç kirîne. Vekêşana hêzên Amerîka ji bingehê Bagram, mezintirîn bingehê esmanî li Efxanistan, bû egerê rûxandina hûreyên hêzên emniyên wî welatî. Êdî serbazên Efxanî çek û amîr û turmbêl û kelûpelên xwe bû çekdarên Talîban bi cih têlin û hindek xwe ra dest dikin û hejmareka zor jî beref Tacîkistanê direvin. Diyar e guherînkarî û pêşhatên serbazî li Efxanistan bilez in. Belê pisyar ew e, ev guherînkariye dê bine sedema dubare ji dayikbûna Talîban? Pisyara giring ew e, çarenivîsê xelkê wî welatî di destê wê tevgera radîkal de dê çi bîtin? Belê pisyara ji hemiyê giringtir ew e, bo çî dîsan Amerîka çarenivîsê wî xelkî hêla di destê Talîban de? Erê Amerîka cihê baweriyê ye milet piştbestiyê pê bikin?